Kurd dibêjin bû al ketiye mal. Tu çilo şîrovet kir? Yani tişkî gelkî qedir giran e herdem yani li cîkî bilind li malê. Yani tişkî gelekî qedr û qîmet mero datîne mala xwe tim li ber çavê meroyî. Ez wilo dibînim yani. Belê. Bavê wî çi dibêje? Heko wataya wê tê dema got yek ji lawan yan ji bavan berçav de yani bi zanebûnê yan bi mêraniyê mêrxasiyê yani ya bi comerdîtiyê yani wek casiyar got bi qedirgiran û bi qîmet bi li nav civatê de nimûne yani kesê got xwe dike bi qurban ji bo doza xwe ji bo milletê xwe ji bo xaka xwe yani nimûne wek Qadî Mihemed Barzaniyê nû Şêx Seîd Mişal Tem û Nesreddîn Berhek evana êgê gûro xwekirin qurban ji milletê xwe yani wana bûn simbolek ji milletê xwe û ji mala xwe yê berê hinek ez ê vegerim zamanê berî sed du sed salî wek meselen dirêyê qeregê çî hebû ew jî bi mêraniya xwe yani bi mêraniya xwe bi şer dikir û dirûvanî ber milletê xwe dikir fikir û derwêşê ebdî yani vana giştî binavin yani elîkê bertê hebû hemê û kereyê yani helbet û jinin wek van navanê me anî ziman jin jî xwedînav û di nav millet de hebûn yani. Mamoste wek Leyla Qasım wek Leyla Qasım eveya bû an ket malbata wê û vanê me wan anî ziman giştik bûn an ji malbata xwe û ji milletê xwe êm ez wilo dibînim yani.